سیامند و خەجێ. سیامند خەجێ درۆژا داوەتا wê de ji destê heft birayê wê revand û bir çiyayê xelatê. Ji ber ku çiyayê sîpan dilketiyan dihewîne û wan diparêze, nahêle tu kes nêzîkî wan bibe. Rojekê Siyamend serê xwe danî ser çokê xecê û dixewre çû. Ji dûr vekeriyek paskovî derbas dibe û diçe ser dela wê. Dikerî de dêlek paskoviyekî ciwan û heft nêriyên din hebûn. Paskoviya ciwan di kêleka dêlî de diçû û nedihişt heft nêriyên din nêzîkî wê bibin. Heçiyê ku ber bi dêlî ve dihatin, stirwê xwe di wan de hildida. Dema xecê ew dîtin mala bavê wê, heft birayê wê û şerê roja revandinê hate bîra wê. Ma Siyamend jî mîna vê nêriyê ciwan xecê ji destê heft mêran nestend û nerevandibû. Xecê bi bîra mal û heft birayê xwe berxwe ket û dest bi girînê kir. Çend hêstirê wê ketibûn ser rûyê Siyamend. Siyamend pê hişyar bû û ji xecê re got: Roniya çavê min, çûma tu digirî? Heta niha bi kêf û dilxweşî bûye. Çul te qewimiye, ka ji min re bêje kî te girîyand? Siyamend kir û nekir, lê xecê jê re negot. Lê Siyamend jî ve negeriya, gelekî li ber wê da. Dawî lê vegerand û got: Siyamend û keriyê paskoviyan derbas bû çû ser avê. Tê de dêlek nêriyekî ciwan û heft nêrî hebûn. Dema min ew dîtin ew roja revandinê hate bîra min. Min ji xwe re got: Hege wê rojê tu bihata kuştin. Piştî te halê min dê wê çi bûye? Servêyekê giriyê min jî hat. Siyamend rabû ser xwe, kevana xwe hilda ku here nêriyê ciwan bikuje. Xecê got neçe, lê kir nekir. Siyamend li serê xwe siwar bû û got ez ê herim wî bikujim. Nêriyê ciwan bi dora dêliyê ve digeriye. Siyamend ew dar ber kevana xwe, tîr lê da. Nêrî çend gav avêtin û xwe gihand keviya hevrazekî û ket. Birîndar bû, yên mayîn dor li dêlî girtin û bazdan. Siyamend çû ser, bi siturhê nêrî girt ku şer jê bike. Nêrî gihişt bû, cangeşiyê, bêhna xwe ya dawîn dida. Lê belê bi hêla canê xwe serê xwe hejand. Destê Siyamend ji siturhê nêrî filîtî, piyên wî jî şemitî. Gir bû û ji hevrazê de kete nav walê. Piştekê kete ser çiqilên darê û çiqil di pişta Siyamendo re çûn. Xecê demeke xweş li benda Siyamendo ma. Paşî hew tehemûl kir. Rabû şopa Siyamendo de çû û xwe gihand nêrî. Dît ku nêrî li ber mirinê ye, lê Siyamendo xuya nake. Ji nişka ve ji binê newalê nalînekî dirêj bihîst. Xecê tîna xwe dayê ku Siyamendê wê dinale. Geriya û giriya û stranek avêt ser dilketiyê xwe. Di peyra xwe avêt binê newalê û direx dilketiyê xwe de jiyana xwe ji dest da. Dibêjin di wê newalê de ku Xecê û Siyamend tê de mirin, serê buharan dû derxên gulan radibin. Du gulî di serê wan re derbas dibin. Dibêjin her çiyayê Kurdan xwedî stêrkeke. Lê ji hingî ve stêrkê sîpanê xelatê didone. Her şev li ser darguliyên Xecê û Siyamend dibiriqin û wê goristanê ronahî dikin.